Baş xwendekarên hêja ez mamoste Hediye Brahîm im. Zanyarî bidim yan refa dozdeha. Em ê wana xwe ya duwa dest pê bikin. Pergala sener ya mirovan. Wana me ya berê seriyan lawiran bûn, gihan yên bi hestî û me got mirov ji yên lawirên bi hestî ye yên herî pêşketiye. Em ê gelekî behs bikin û berfereh bikin ji ber ku yê herî pêşketiye û yê li ser me tê Karanî. Pergala sener ya mirovan çi taybetmendiyê wên hene? Taybetmendiyê wên gelek hene. Gelek şana pêk tê. Pergala wê gelekî pêşketiya. Şanê wên cûrê wê hene. Heta û tevna wê kontrolkirina wê jî gelek xuyakirin tê de heye. Gelek cûrên şanê wê her yek karekî wê cûda jî dî hen. Em ê destpêkê bi tevna wê dest pê bikin. Tevna wê çi pêk tê? Pergala sener ya mirovan tevna Sinar li cem mirovan ji du şaneyan pêk tê. Her du cûreyên şane çi ne? Şaneyên siner ya ewil şaneyên siner Ya dua şaneyên piştgiriyê. Şaneyên siner yên karê siner pêk tênin, kontrolkirinê pêk tênin, lê şaneyên piştgiriyê karê wê ji navê wê xuya ye piştgirî. Yan tîmar, paristin, gihandina xwarinê yan gaza dibê û tênê bermahiyan ji cem wa dibê. Ji navê wê tê xuyakirin û karê siner berdewam dike. Çi cudahî navbera her du cûra de heye? Her tim hejmara şaneyên siner kêmtir e şaneyên piştgiriyê. Yên siner ji 10 sedî ji hejmara şaneyên tevna siner pêk tê, yê din dibin şaneyên piştgiriyê. Li vê dê dibe 90 sedî. Şaneyên siner ti car parve nabin. Yanî şana dimirê, ti şana cihê wê nagirê. Wê bimirê û karê wê jî wê ê sekinandin. Parva naba. Çima parva naba? Ji ber ku labatokeke hundirwê şana şaneya hemûa de heye, ew labatok karê parvebûnê tênî. Lê li cem şaneyên siner peyda nabe. Ew labatok çi ye? Sentrozom. Ji ber ku sentrozom li cem şaneyên siner nîne, parve nabe. Gava ez bêjim çima şaneyên siner tu car parve nabin? Ji ber ku li batoka sentrozom ya wî karê pêk têne li cem tune. Lê belê li cem şaneyên piştgirî parve dibe. Yani çi şana li cihê bimre di şaneyê dî tên cihê wê dakirin. Heta şana siner ya dimire jî yê piştgiriyê tên cihê wê dakirin. Ji ber çi? Ji ber ku sentrozom heye. Sentrozom heye. Ev du cudahî, cudahiya siya şaneyên sener hişyarî li cem çê dibe û hergoka sener digihênê cihên navendî û carek din divegerênê laş. Lê belê li cem yê piştgirî ev kar pêk nayê. Nikarî herkoka senerî çê bike yan hişyarî li cem çê bibe ew cemê tune na lê li ya sener wî karî pêk têne yê karê herî girîng. Li vê de em ê destpêkê şaneyên piştgirî bibin cûrê wa hene her şanek ji wana ka çi karî pêk têne. Her tim nexşa têgihan em ê pêk bênin şaneyên piştgirî nav tevna sener da çar cûreyê wên hene yên stêrî yên dua yê piştgirî yên piçûk yên siya yên kêm dendrîtis yên siya yên epî tê li. Her çar cûre her cûre karek pêk tên. Yên sên stêrî veguhastinê pêk tênê, çêkirin û veguhastinê çêk tênê, pêk tênê. Şaneyên piştgirî cûreyê diwa yên piçûk karê wênakê çi ya? Daqurtana daqurtina gewdeyên biyanî. Her gewdeke biyanî ku dikeve laş de ku zirarê digihênê şanê sener, daqurtênê dorê dibe kom û daqurtênê ji bo zirarê negihênê. Cûreyên sê yê kêm dir derdirustî ew karê wa çi ye? Karê vênekê kalanên mîjî çê dikê. Kalanên mîjî çi karê wê ya? Lîfên sener her tim dûrbêj dikê ji ber ku veqetandina elektrîkê çêkê ya diwa. Herkoka siner leza wê çêbikê ji ber ku zû bikê. Ya ebîtîlîm ya dawî çi karê wê heye? Karê wê nake rûnê mêjî çêdikê. Ev rûnê mêjî li ku dê de heye? Her valehiya li mêjî de ku hebê e rûnê mêjî tê de çêdikê ji bo werê dagirtin çi derbe li serî yan laşên me bikevê cihên pergala sener ji bo zirar nekiyê. Ev şaneyên piştgirî her çarcûrê wê ne. Her çarcûrê min vîsandin ev nake li ku dê hene? Pergala navendî de ye. Pergala siner ya navendî. Ya navendî ku ne yani mejî de û mejiyê derzga piştê de. Lê belê cûre nedî hena ne navendî na ji derveyî pergala navendî na ew çi ne? Cûreyê belavbûyî. Ew cûre du cûre li cem me hene, şaneyên şiwan û yên dî bi latinî ji war tê gotin satîla. Her du karê wa çi ye? Şiwan nefsa karê kêm derdirostî têne kalanê mîjî çêdikê. Ew jî lîfên siner dûrpêş dike lê ne li yê navendî de yê ji derveyî navendî de yê belavbûyî de. Yê satîle karê wê çi ye? Her girêkên siner yên laşê me de heyî ev tê de hene ji bo parêstinê û tîmarê ji we sinera re bênê xuyakirin. Li vê dê şaneyên piştgiriyê em ji wa dihewî dibin karê wa me nas kir. Ewayê we ji derveyî çawa ye? Yên stêrî ji navê wana ka xuya ye weke stêrka ye. Wek stêrkaya gelek şax jê derdikevin, şaxê wê jî bin gelek şax. Ev yên stêrîna. Yên piçûk awayê wa piçûka lê şaxê wê jî gelek hene. Yê kêm tenduristî şana wê baş mezin e lê şaxê wê kêm in. Şaxê wê kêm in, du şax sê şax belkî bibînin. Ê ev ê têlim wek şanê laş tên. Ê tên ji ber ku heybereke rihon çêdikê vî awayî û hinek şax jê derdikevin. Her tim tovik li hundirê wan de heye ji ber ku her şanek li laşê mirovan de tovik heye ti car em ji bîr nekin. Yên şiwan jî bi wî awayê yên stêrî wa tên xuyakirin û yên satîla lê li ku dê hene li yên cihên belavbûyî yanî wek girêkên Siner ev ku dê şana siner hebe ya ji wan jî heye ji ber ku galanê mêjî jêr çê bike û lîfê dûrbêj bike. Em cûreyê şaneyê piştgirî xilas bûbûn em ê niha şaneyên siner derbas bibin. Şaneyên siner çawa ne? Destpêkê ji çi pêk tê? Şaneya siner em ê awayê wê binivîsên ji bo hûn zanibin ji çi pêk tê. Sê beşên bengihîn pêk tê. Li vê dê gewdeya şanê ye. Ji gewdeya şanê ye şaxên derdikevin dirêjbûna wê çêdibe. Ew dirêjbûn çi ye? Ji berdewamiya sîtoplazma gewdeya şanê bi xwe ye. Çiqa dûr dibe eşkêla wê jî kêm dibe, şaxê wê jî bêhtir belav dibin. Çiqa dûr dibe eşkêla wê jî kêm dibe ji va şaxa. Hindroyê wê de tovik her tim tê xuyakirin. Beşên bengehîn çi ne? Dendrêlis ev şaxên ji derva yê ji ku dê çêdibin berdewamiya dirêjbûna sîtoplazma ya li hindir wê gewda şanê de ya diwa gewda şanê ev gewdeya şanê ya ya sêya lîfê şaneya siner ava dirêj. Em ê li vê dê çi bibînin? Em dibînin yê dendrêdis her tim çiqa dûr dibe eşkêla wê kêm dibe lê belê ya lîf ti car kêm nabe xwe ciha wek xwe dimêne. Lê lîf her tim bi awayana dûrpêş dibe. Ew awayan çi ne? Yan şaneyê şiwan dora wê dûrpêş dibe yan kalanên mîjî dor dora wê dûrpêş dibe yan her du. Yan kalanên mîjî li halê xwe yan şaneyên şiwan dora wê dûrpêş dibe yan her du yan her du nînin jî. Kengî nînin gava gol merkezê navendî de bin yê navendî cihên hene ev jêr nabin dûrpêşkirin ji ti car jêr nabe. Li vê dê çima ev şana xwe lê dorayê dûrpêş dikin? Vê dê min ji we re got gava şaneyên me yê şiwan yê kêm dê dixistî. Jê re kalanên mîjî çêdikin û dorayê dorpêç dikin ji bo çi? Ji bo veqetandina elektrîkê. Ev ya yek. Ya duwa ji ber ku herkoka siner jî bi lez herê û werê. Her tim herkoka bi siner bi alîkî tenê tê. Bi ji dendrîsta tê gewdeyê, ji gewdeyê tê lîv, ji lîv çê digihê va şaxên dawî, ev şaxên dawî ji lîv çê dibin. Dawiya wênakê bişkok hena, ew bişkok alîkariya çi dikin? Veguhastina herkoka siner ji şana siner herê şaneke din. Ev her sên beş yên şaneya siner in, lê cûreyên şaneyê siner jî li cem me hene. Bi awayê teşa wê û bi alîkî dî jî aliyê karê wê. Gava ez bêjim bi awayê teşa wê yanî çend cûrê wê hene gorî teşa wênakê ya ji derveyî. Çar hena. Her çar çina bi hewayê teşa wê. Çar hena. Yê bêlîf. Bêlîf çi mana wê bêlîf? Yani ev lîf nîne. Bedêla wê şaxaka dî ya nenderostî heye. Ya dî yek cemser cemserî. Yek cemserî çawa ye? Gava gewdê ez biresmênim gewda şana siner jê cemsereke tenê derdikevê piştî derdikevê dibê du şax. Yek dendrêtis çêdike û yek lîfê çêdike. Lê her tim her koka siner ji dendrêtis tê çê gewdeyê ji gewdeyê çê Lîf. Ev ya yek cemserî. Du cemserî ji gewdeya laş du cemser derdikevin. Yek dendrêtis çêdike û ya din lîf. Em ji bîr nekin her kok ji çawa tê ji dendrêtis çê gewdeyê dûvre çê lîf. Ya dawî pir cemserî. Wek ya me nivîsandî, cemser gelek jê derdikevin. Ne yeke tenê û ne do, gelek. Li vê dê çar hene. Li vê dê em çi dibêjinê? Pir cemser. Ev bi awayê teşa wê. Tab cûreyê wê gorî karê wê. Ma hinek hen karê wa jî hen. Ev gorî teşa wê mê gorî karê wê. Gorî karê şaneyê. Sê cûre hene. Ya pêhesînê ku gava laş tiştekî bihesihê jê çêya navendî ji derve çê cihên navendî. Ya diwa ya tevgerê jê navendî tê ji derve ji bo tevgerê çê bikê. Ya sêya ya girêder. Girêder karê wê çi ye? Ya pêhesînî ya tevgerê ve girê ji bo karê wê hişyariya pêhesînî hate ya navendî hat xuyakirin çi çêbûwa wê bigihênê ya tevger ji bo reksisyon çê bibê li vê dê cûreyên gorî karê wê bûn sê gorî awayê wê bûn çar. Lê ew tiştekî dî heye yê pêhesînî hertem yek çemserî ne. Yê hesînê her tim yek cemserî ne. Yê tevgerê her tim pir cemserî ne. Û yê girêder jî dikevin beşê pir cemserî de. Na cûreyê dî em ê li waneyê dî de bînin ku dê hene. Yê pêhesînê her tim yek cemserî ne. Yê tevgerê her tim pir cemserî û yê din em ê li waneyê dî de bin. Em gihana dawiya wana xwe. Lê wek xwendekar her tim vê eşxwer pirsa derxim û bersivê jî bidim. Li vê dê me gelek birin cûdahî di navbera şaneyên siner û şaneyên piştgiriyê ya diwa cûreyê şaneyê piştgirî çi na, cûreyê şaneyê siner gorî teşa wê yan gorî karê wê çi ye. Wayê wayê ji derveyî bê min zanibin çawa na, çi pêk tên. Wana werê mê berdewam bikin kêf û xweşî we bibînin.